Xebatên sererastkirina Pirra Reşîd a li bajarê Reqa ku ji aliyê DAIŞ ve rastî wêrankirinê hatibû dewam dike. Pirra Reşîd a li Reqayê di sala 2014 de ji ber sûc û kiryarên çeteyên DAIŞ hatibû wêrankirin. Di xebatên sererastkirina pirê de hejmarek ji kesên fenî, endezyar û karmend beşdar bin. Sererastkirina Pirra Reşîd ji xebatên Rêveberiya Xweser ên başkirina herêmê ye. أنجزنا منطقة شمالية كامل للجسر هلا نحن عم نشتغل. Me sererastkirina beşa bakur a pirê bi dawî kir. Niha jî em aliyê pirê yê başûr sererast dikin. Xebatên sererastkirinê li gorî hatiye dabeşkirin ji aliyê karkeran ve didome. Her wiha em hesinên xerab yên ku berê di pirê de hebûn jê radikin. جيردرات بين الركيزة البي 14.